Zivistana Bakurê dijwar e. Gelek bajaran çar-pênc mangan bin berfê û sirê de derbas dikin. Weylo dilo çi hal e, birîn kure dinale. Weylo dilo çi hal e, birîn kure dinale. Spî bûye wek berfê, xwezîne gote kale. Ber vê çendê welatî gel berfê û nav berfê de şerê kerê nanê xwe dike. Aylo dilo dilê min, rezîl bûye dilê min. Em bajarê wek Sîbîryayê Geverê ne. Gundî dîsa wekû hemû rojan ser kar emelê xwe ne. Jiyan wan deran zivistanê zor zehmet in. Kar xebat kêm in. Nan ketiye kilika şehre derxistin zor e. Zarok zehf in, pêxarin lazim e. Her kesek xwe karekê didet. Wan deran karek jî masîgirtin e. Gundê derdorê Çemê Zê zivistanê nanê xwe wê derê derxînin. Hemû rojan sedan kes gel şefeqê diçine ew çemê rûyê wê bûye cemed ca masyan bigirin. Yek van jî îkramê xelkê Xirvatê yên bavê sê zarokan e. Vê rêwîtiya welatiyan ya çona masiyan Kurdistan 24 jî gel van bû. Ez dinyayê geriyam, her baskêm qerimyan. Ez dinyayê geriyam, Per baskêm qerimyan. Wey feqiyey dirokan, çavê xwe te geriyam. Îkram her ro gund derkevît nêzîk 5 kîlometreyan diçît, car bar rojên berf bariye berfê dete pêşiya xwe dişkînît gehîte ser çemê Zê. Gundî her ro nîv metre berfê tişkînin têne ser çemê Zê, wê derê ew cemeda ser çemê Zê hey tişkînin bi xwe masyan digirin. Belê niha em hatine ser çemê, ser çemê Zê. Em hez kin biçine lali masîgiran belê pêşiya me çem em ê çawan derbas bin. Em ê çawan biçin bêne lali we. Ê xêra xwe were cîzma xwe deme. Em derbas bin. Belê Xwedê jê razî bît. Navê zehmetiyê em jî bi wan zehmetiyekê den. Him xêr hatin ser çawan ewilê û hîn jî dibînin em wê zehmetê û eziyetê dene ber xwe ew befra Tu dibînin metre metre û nîve fir hatiye lêre. Em tê nelê em asiyan digirin bo eyalê xwe bo mala xwe em ê zehmetê û eziyetê dene ber xwe em dikêşin. Em tê nelê em asiyan bo eyalê xwe bo mala xwe diben bo cînaran diben. Car be caran bo dostê xwe bo hewalê xwe yê weka hewa gelek sax bin. Baş e welayî em lêre hindekê diben firoşin. Baş e yanî. Xerdeqê derdikevîtin. Hewa bin sifrê de 20 pêle ye. Her derek qerisiye, sîre sîra erdê ye. Vê derê şerê gel şêhri dest pê diket. Gever bajarê berfê ye yenî temaşewanan. Ah. Yanî jiyana Geverê zistanê ser berfê ye zêdehî. Karê wan, emelê wan berfê ye. A gundiyê vê derê welatî vê derê tên wê sirê de, wê berfê de, wê seqemê de zistanê tên têne ser çemê zê ew cemeda ser çemê zê tişkînin bin da masyan digirin. Ca gelek can jî talîkê mezin derbas dikin û kewne çemê de, kewne cemedê de tert dibin, nesax dibin, nexweş dibin. Heme ew îza e, ew cefa e bo kerê nanê xwe. Ca her rojê kîloyekî du kîlo masyan bigirin, firoşin, bibene na zarokê xwe de, na mala xwe de, na piçikê xwe de. Ew zehmetiyek hene mezin e. Bere Xwedê de ew saetekî em jî rê tên gel wan. Em bûne şahidê masîgirtina wan. Rastî gelek zehmet e. Ne hêsan e ku dûr ve mirov bere xwe de tê de hêsan e. Belê wextê mirov bişte nav de zor zehmetî ye gelê temaşan. Îkram û hevalên xwe ewilî ew cemeda ser çemê bi daran dişkênin. Lewra ev e wekî hûn dibînin hin hêsan nîne. Talîka cemeda bin peyê xwe şikandin gelek e. Destpêka ewilê talîkeyek mezin derbas bû. Masîgir ketine avê de ter bûn. Ber vê çendê masîgirtinê berden ewilî agirê tilken xwe hişk û germ diken. Belê ser çemê zê zistanê sirê cemedê çi xweş e, çawa xweş e. Çoyek vê derê bedela 10 zêran e. Sirê de ha. Peyda bît yanî peyda nabît Xwedê jê razî bît masîgiran gundiyê me yê Xiratê ça jî çêkirîne hem hatine geryanê geştê hem jî hatine masîgirtinê. Yani hem keyfê dikin hem jî mücadela jiyanê dikin. Şerê keyê nanê xwe dikin. Ay dünyayı, vay dünyayı, çı dünya ki bevefayı, Kanê babê Fatımayê Rêber Muhammed Mustafa Server Muhammed Mustafa. Çemê zê bûye bûye nan, bûye Aş bûye jiyan, bûye her tiştek ne ye? Çemê zêrê bû me bûye rizqê eyalê me, bûye jiyana me, bûye heme tiştê me. Û em jiyana xwe ser lêre derbas dikin. Lêre gelekî xweş e. Em wextê têne lêre masiyan û masî derdikevîtin, yanî gelek tiştekî xweş e. Gelekî tiştekî keyf e. Yanî wextê em masiyê lêre dikêşin, keyfa me gelekî têtin. Le wextê xwarina wê xwarina wê zêde ne. Xwarina wê zêde ne. Bes wextê tu dikêşe masî derdikevîtin, keyfekî gelek gelekî xweş e. Yanî gelekî keyfa me têtin. Gela tişekî xweş e. Yanî wextê masiyey mezin bêt an gelay bêt çi çi te dilê te çi fikir dike heyecanay kelecanay çan xwe te dike. Wellahî wextê ez masiyê dikêşim heyecanekî wisa xwe min detin hema ez hez dikim xwe pê serê powê mê de. Aha hin qeder keyfa min pê têtin. Hin qeder xweşiya min çîtin hin qeder keyfa min pê têtin. Wextê ez masiyê dikêşim ez hez dikim xwe bi xwe me ne awê de wê masiyê derbînim pê dest derbînim. Hin qeder xweş e. Peki wê sirê, wê seqemê, berfê, cemed hey zor nîne? Gelekî zor e. Hindî te bêje zor e. Bes ber xatira eyalê xwe em mecbûr in têne lêre. Em mecbûr in têne lêre, em hêt bene bajar bi xwe firoşin, bene gund difiroşin û jiyana xwe pê derbas dikin. Gelekî baş e. Wextê em jiyana xwe pê derbas dikin eyalê me maxdîr nebîtin, keyfa me jî têtin. Ke wextê eyalê me em bo eyalê xwe pêlewekî an zilkekî bikirin û keyfa me jî gelekî têtin. Pişt ber agir xwe germ dikin çayekê vedixwin dîsa dest masîgirtinê dikin. Wê carê micadela wan rast diçît çemê zê wekî navê xwe dizêt û kîlowan masiyan ditete mêwanê xwe. Maşallah maşallah bereket bîte. Pê me baş hat pê me baş hat. Pê me baş hat. Gelî temaşanan vê carê pê me bereket bû. Her yek car sê masî girtin. Navê min Nuredîn, ez emeklî îmamê Xelwatê me, ez par emeklî bûyme. Heyata xwe ji lê re ez berdewam dikem. Em cihê xwe coğrafya xwe jî gelek memnûn in. Cihê me gelekî xweş e. Zistan olduğu halde vê sirê seqemê dohê em tên lêre gel arkadaşan çawa xwe dane ser piknik şeklinde em masiyê xwe yanê em masiyê xwe digerin ben êware jinê bû me pêjî gel pişkê xwe em mal da dixwin em dawetmiş ar hewalê xwe diken gunde. Pêk hey xweş dibin yanê. Peki zistan çand der zistana û êdî çi diken gunde de çand derbas diken roj şev sebra çand dî? Tabi niha şite berê gela zorluk çine çünkü medya her erdekê he, ceyran her erdekê he. Berê me gela zorluk dîtin. Ama carey dîtir zistana me ya aliyê geverê malum e yani zistanekî çetin olarak derbaz bît. Her ne kadar niha coğrafik şart değişmiş bibin dahi Cayê dî hûn dibînin îşte befra me, cemeda me, serma me, mija me her gavekî cayê dî de eynî li gel me ye. Heyata me gel sermayê ye, li gel befrê ye heta dibîte bihar. Em zorlixê jî dibînin yalnız em hîre bîne mecbûr jî em bi şekle heyata xwe dewam dikin. Em pê keyxweş in jî çok şükür. Cihekî xweş e yanî. Bak işte wê goyên her çend sal e cemede û bûz e jî tê hatin lêre em ê masyan digerin hewalêt me lêre masyan bû me digerin. Xweş in em pê key xweş dibin yani keyfekî cindî ye. Yani hûn zistana xwe dikene zistan. Em zistana xwe zistan olarak derbas dikin em gerçekten jî keyfa wê keyf olarak yaşamış dibin. Em gela pê keyf ez şexsen em devam lê em dibêjin em dibêjin ya Rebî daha hêşta peter befer bê. Çünkü gerçekten befer nebîtin denga dinyayê bû zulmîş dibît. Hani dibêjin gewer gelek sar e nizanim çi keşke her erdeveka gewerê sar ba weka gewerê jî befer hilgirte ba. O zaman düzene dünya de gelek xweş ba. Hawê temiz e ondan sonra yeşillika wê bola, awê bola, sexmereta wê yağışê wê befrê. Olmayınca hem erdvîta qoraqlix. Ama ama ev sala kêm hat. İsaleke nispeten güre salê çûyî yani hemen hemen sê qistan qistek bi zû hatibît. Bîra me tê ten yanî se serê me diket befer. Em ne oda nederdiketin dozer ta tirêke vedikirin sê rojan çar rojan paşê digiheşte gundil perê heta ta te gundê me. Niha tabî kî çend bêtin du bihostên nû me te têt da pete nû wêtin êdî. Ya değişmiş bûye yani denga dinya gerçekten geleyê değişmiş bû. Em dixwazin em dibêjin xwaze cayê de eynî befrê berê hatibûn bila me zorlix dîtiba. Yani aka dibêjin her zorlixekî piştê wê qolaylixê heye. Çiga zorlix nebît mirov qolaylixê jî nabînîtin. Befr aslında hayata bû me ama mirov nizane, insan nizane. Jiyane gerçekten. Îkram û hevalê xwe pişt çar saetan 20 kîlo masiyan digirin wegerine gundê xwe. Zor nîne mesela tu çi kar dike mesela ew zarokê xwe tu çawan xwe dan dike. Zarokê xwe min pez jî heye. Min pez jî heye. Ez pezê jî xwe dan dikem gel do. Ez pezê jî xwe dan dikem ber wî çendî eyalê min îşallah zorlixê nebînîtin. Belê ê tu gund de çi şol dike? Hema gund de şola min ew ye. Ez pezê xwe dan dikem tê me lêre masiyan biharê çime pancaran çime tiştan tînim pê eyalê xwe xwe dan dikem. Wanî baş e çiyayê cilo bereket e, çemê zê bereket e. Nan ser derkewît ne? Nan ser derkewîtin, heçiyê ku hez ketin wan çiyane çi car namîn te birsî. Heçiyê hez ket wan çiyane çi car namîn te birsî. Her pancarekê te bîne, tu şê firoşe, tu şê pê jiyana xwe derbas key, tu şê pê heme tiştê xwe bikey. Te çi mal jî çi nebîtin, te çi tişt çi nebîtin, tu zistanê bê lêre masiya derêxîne, tu pê jiyana xwe derbas key, tu biharan şê çi çiya, Bi xwe giya bîne panca re bîne û pê eyalê xwe xwe dankey tu şê vê şolê bi xwe bikey. Yanî çi kes neşê bêjî şol çinîne ez neşêm zarokê xwe xwe dankem miza çi ye. Yanî yê hez ket nanê xwe berê derêxînî tu dibêjî. Yê hez ketin şêt heme gan nanê xwe derêxînî din. Berê de jî bîtin û çiya diya bîtin çeme bîtin kî dera tu hez key tu şê derêxînî. Qet mesela hindî çinîne. Yê terkê tu hez key şol key. Yê terkê tu şolekî te pê çê bîtin. Belkî wextê tu hetê wan de ne tu sabra xwe wekû li çawan tîne. Mesela hûn bi xwe piçek ji dikene keyf ne? Keyfa me jî heye. Em tên bi xwe lêre çayê çêdikin, em bi xwe rizqi çêdikin, em bi xwe sêlê danên. Keyfa me gelekî wextê em têne lêre keyfa me gelekî heye. Zistanê çi xweş e? Çaw, agir, yar. Çawa lêre bedela bi tûn goşt mîjikê dinyayê hemî yêne. Tey şûşek çawa lêre te we xwî bedela hemî tiştî ye. Zewkê dete te, keyfê dete te, heyatê dete te. Gelekî xweş e. Cu her di hene ema yar ka. Yar jî di hel ber taniştê bîtin. Ew jî li malê benda me ye. Ha ewna te kutayê te ke tu çi larê yarê. Ez çima larê yarê yê ca. Ca awli biya te keyfa yarê bîne paşane heke. Heke te masî heke te masî ber heke te rizqê wan ber dî keyfa wan jî hebîtin. Ev te agir. Ev te agir. Ev te çaw malê jî yar. Di tariya şeva reş de min dî xuya bû. Carek nêrî dûr keniya û dîsa winda bû. Li pê ketim Min nezanî xewna şevî bû, xewna şevî bû. Babê min çû ax negeştimî, xewna şevî bû. Babê min çû ax negeştimî, xewna şevê bû. Xweda wekî nîne. Te zanî Xwedê. Ewa hende roje bûyme hinkî mêtî. Jina me se paziye, se maliye. Bêna me bêr paz de nû, bêr mal nû. Dawacı ayalê min nû esetê xelas. Gund wextê pez zayînê ye. Wê derê pez meha şiwatê dest zayînê diket heya meha adarê berdewam diket. Pez zaye erê? Pezê me jî yarî yarî za. Henda jî wala berê wan çûa. Yanî çi çax tu zê pez? Bêje xelasiya ocaxê da zanê piyet. Şewatê yani. Xelasiya ocaxê serê şewatê. Xwedê meha adarê jî dê xelas bît heta nîsanê belkî ketay binî nîsanê wîya bizê tek heta nîsanê dê xelas bît. Niha jîna me se jîna me se pazî ye se malî ye. Bêhna me bêr paz de niwit bêr malê niwit. Xwedê hacî eyalê min ew unîversîtetê xelas kere Gotibû baba em naçîne Îstanbul em dê bi xwe pazê xwe danke malê xwe xwe danke em nabîne xulamê xelkê me ke em dê xulamê tîne xelkê ke em dê hebîne xulamê xwe. Ewe? Erê wala ewe ya. Na yekê min a Ridwan e, Doğan e. Belê. Belê Şirîn. Gotim ma kê em diçin bîna xulamê xelkê çîne Îstanbul çîn bîna xel firşan pûte me. Na wala em dê heb xwe malê xwe xwe danken heta kanê gurayê dibû me derkevî tan ne. Dengê berx û pez ser gund dikevît. Me got ya gundan rawestan qet tune ye. Dîsa me got ya şerê şêhrê hêj berdewam e. Heya dibe şev şer hêj dewam e. Gidi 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 gidi. Gidi gidi gidi. Sena Rabbi ma meyte min turizm rehberliği xwende Adiyamanê. Min lisansê xilas kire. Şola me özel sektöre. Heq em çine cihê Antalya, İstanbul, cihê we rengî şûlken, cihê turistlik. Min jî got eke dê ji derve şûl kem, xwe lamentiniya xelkê kem, na maldariya xwe da, na pazê xwe da, min got ez dê jiyana xwe derbas kem heta Xweda Teala qad wekî dikete nesîb. Ez hê na gundê xwe da, na aîla xwe da, bo min şûlekî gela temîz e, gela helal e. Ev xweştir e şûla xelkê da, şev roj bo xelkê şûl kem, xelk pê zengîn bîtin. Hezar car şükür, dirma min xweş e, na maldariyê da. Ez dibêjim Herçi gencekî me yekî diştê Îstanbul bixwe seh pazekê xwe dan ketin bedela asgarî ücretî ye. Yanî seh paz nesîb qismet ama seh paz de asgarî ücretekî garantî derî xîtin. Gel şevê heke gundî xwe zîrek ken nanekê diben mala xwe. Heke zîrek nebin jî wê rojê destxalî diçine mala xwe.